Vay ney misilman talê zîvî ra pê re got, Got ya Umer, Umer, got va şorê te dikî, vî karî te kirî, Îslam me te re dibêje lê exlaqê te ye. Got wella dînî min min re dibê wanî be edalet. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ku wextî însanek gûyî misilman e, îmana xwe bi Xwedê Teala û pêxember hebû, lazim gerek e însan hace exlaqî xwe hebe, hace zimanê xwe hebe. Bira exlaqî te bînî exlaqê Quranê be. Zimanê te bînî ku Xwedê Teala di Quranê de gotî be, zimanê te yê xweş be. Bê milet sebî xatirî te ji dîn hez bike, ne sebî xatirî te dûre dîn birivê. Qisetê tabiînan em bêjin, qiseta Umer bin Ebdilezîz Xwedê jê razî bê. Kurê kurê Umer bin Xetab bû. Umer bin Xetab kalkê xwe bû. Em qisetê wî bêjin gelê misilmanan. Zemanê wî de camiyake şebab lê kirin. Camiyake mezin lê kirin. Cîranê camî jî yekî ney misilman bû. Mîtroke erdî wî zêde çû. Bi ser camiyê de çû. Îhanî camî jî lê kirî, got va dengê xwe nake em ê erdî wî ji xwe re bibine. Wayî jî dengê xwe nekir. Heta camî qediya. Got camî qediya ew çû cem Umer bin Ebdilezîz. Balê xwe vê qisetê min gelê misilman. Çû cem Umer bin Ebdilezîz. Lê gilî kir got ya Umer ez ê ney misilman im. Bes vana camî di erdî min de lê kirî heqê min xwarine. Umer got ji to werba. Ji to camê lêkin û di erdî te de mîtroke erdî te zêde birine. Got here ji min re bana wan ke îhanî camî lê kirî. Çû bana wan kir. Got ew erdê vî birî? Got erê got me mîtrok zêde birî. Got herin wê camê hilweşînin yela. Wê camê hilweşînin. Got ya Emîr el Mu'minîn ji to ke camî camî biqas me he em lê dikine me şebab kirî me bira werge şebab bê. We çiqas pere lê dabe here hilweşînin. Got zemanekî me de heta êvarê em hûn xwedî erd re şorê bikin. Guher heta êvarê bi we re. Razî bû bû nebû ez ê we camê hilweşînim. Got ewna çûn xeyr wî mîtroyê erd çiqasî dixwazî em bi te din. Wî jî kire fersend. Wî jî got xeyr viqas pere midin ez ê razî bime. Got temam ez ji ta pere got razî bû. Hatine cem Umer got me ew razî kir. Got here ji min re bane wî kir. Got ewa hate cem Umer bin Ebdilezîz. Umer bin Ebdilezîz wan re got derkevin. Wan derkev bira ewa tenê xwe yî cem min. Got tenê li cem ma. Got vana tu tirsanî te loma razî bûyî? Got na ya Emîr el Mu'minîn. Got vana tu tirsanî min re durxi bêje? Got na wella ez netirsandime. Vana ez netirsandime min firot erdê xwe wana. Vay ney misilman talê zîvî re pê re got, got ya Umer, Umer, got va şorê te dikî, vî karî te kirî, Îslam me te re dibêje lê exlaqê te ye. Got wella dînî min min re dibê wanî be edalet be. Welew camî bû ez ê hilweşînim ku heger bihstek erdê te çûbê. Heq heqê te ku heta tu ney misilman bî. Got pê re got eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Misilman bû sebî exlaqê Umer bin Ebdilezîz. Ê niha jî dûn direvin sebî xatirî mislimanan. Sebî xatirî însane fasiq in, di dîn da ne, zor tîne dîn. Mile ser rê dixin gelê misilman. Însanî misliman hace zimanê xwe hebe, hace exlaqê xwe hebe. Bira tu delîl bî, tu tiştê xêrê bî, mile sebî xatirî te ji dîn hez bike, ne sebî xatirî te dûra dîn bireve. Fe ya Rabbî tu me ji wa însanan bikî, ew însanê ku te di Quranê de methe wan kirî. Û Xwedê Teala jî di Quranê de Hebîbê xwe re got, Got heger tî ziman îşk bayî û exlaqê te yî ney rind ba, min leş te hez nadikir. Bes tî çiqasî exlaqê te yî xweş bû, zimanê te yî nerm bû, bi milet re xweş bû. Feqîran re te rehm dikir, yêtîman re lê rehm dikir, heqî zîfan, însanî ku heqî xwe çû te heqî wî distan, lê qarşiyê zaliman disekiniyayî. Loma gişkî dor te kom bû, loma ji te hez kirin ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Însan jî vî zemanî me yî niha ji kê hez dike? Ji însanî zimanê xwe yî nerm, ji însanî exlaqê xwe yî xweş. Ji însanî ku dilî kesî neyîne, ji însanî ku zilmê li kesî nake, ji însanî ku ji pîsî hez nake, însan kî ji wî hez dike. Û va jî exlaqê îslametê. Va jî Xwedê di Quranê de wanî dibêje. Cennet ji wê însanî re, cenneteke jîr û jor kî ji hev va dixewine çeleng e. Ji kê re limen elanel kelam, ew wî şûrê xwe yî nerm, ew wî zimanê xwe yî xweş. Ewî exlaqê xwe yî xweş. Xwedê Teala me ji bo însanê xweş bike. Ew însanê ku zimanê xwe yî xweş û exlaqê xwe yî xweş û Xwedê Teala ceneteke xweş jî jê re hazir kiriye. E ya Rabbî tu me bikî însanê ku heqê dibîsê û li pê heqê dare.